Encumena Xwecihî ya navçeya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê belavoka giştî derbarê karê birêveçûna guvaşgehan û para encumenan xwediyên kargehan belav kiriye. Di wê belavokê de pênc xal hatine destnîşankirin, wek merc li ser xwediyên guvaşgehan hatine sepandin. Yekem, nabe zeytûnên cotkarên Efrînê werin hêrandin eger belgeyek ji Encumena Xwecihî de tune be. Duyem, divê alîkariyek baş bi nûnerê Encumena Xwecihî ya ku hatiye destnîşankirin re were kirin. Siyem, 15 ji sedî ji berhemên cotkaran wê were birîn. 5 ji sedî ji bo guvaşgehan an ku kargehên zeytûnan, her wiha 10 ji sedî ji bo Encumena Xwecihî. Çarem, her nepabendiyek kesê pê re bûye dê were sizadan û rêkarên yasayî û aborî wê werin standin. Pêncem, rêkefta bikaranîna guvaşgehan wê ji yekê heyvê de dest pê bike. Beriya demekî jî Encumena Xwecihî ya navçeya Şiyê û Bilbilê belavokek derbarê vê yekê de derxistibû. Tevî wê yekê hîn para çekdaran bi zelalî nehatiye xuyakirin. Lê beriya demekê di 12 meha heştan Fewzî Hesen cîgirê Serokê Encumena Xwecihî ya Cindirêsê ji Arkê re ragihandibû ku di encama civîna endamên encumenên xwecihî yên Efrînê û berpirsên Tirkiyê para çekdaran 10% hate destnîşankirin. Lê çekdaran 25% xwestibûn lê ew yek nehate pejirandin. Li gor jêderên xwecihî ku ji duh ve hin guvaşgeh ketine warê kar de û amadekariyên xwe ji bo hêrandina zeytûnên qonaxa yekem an ku zeytûnên berhevkirî yên ku ji daran de hatine xwar kirine da ku di demeke nêzîk de qonaxa duyem ji hêrandinê dest pê bike.